Bi tenê heşt roj ji jivanê giştpirsiya Herêma Kurdistanê hêt mayîn û wesa biryare lê 25 ê vê mehê bihête encamdan. Li vê re pirsyar ew e gelo eger hat û welat bû xwedan axeka serbexwe, nasnamên hawlatiyan dê bi çi şêwe bin? Di niha de hindek welatiyan nasnama Iraqî heye û hinda jî karta niştîmanî. Derbarî vî babetî peyvdara Rêveberiya Nasnama Barê Şaristanî li Dihukê got, Rojane pitirî 120 welatî dibine xwedan kartên niştîmanî û zêdetir behs diket. Dîf jimara tomara dimîne li wêrê. Her fermangehekê jimareka destnîşankirî ya tomarê di barê şaristaniyê di berê tên ku bênê siclatê di sala 57. Bo nimûne fermangeha Dihukê heta 120 muameleta rojane şiyanê tên werbigîtin û li dîf ew sîstemê bo hatiye dariştin şilayê Rêveberiya Giştî ya Regeznamê li Bexda ku hawlatî heta 120 muameleta jî dişên peywendiyê bi me bikin û em wan muameleta cêbecê bikin û bi rêka sîstemê bayometrî û bi dezgehê taybetmendê di elektrîkê di pêşavê hewe em bişênê van muameleta erşîv bikin û skener bi rêka dezgehê di serverê taybet yê ku taybetmend in karê karta niştîmanî ve. Rêveberiyê cêbecêkirina biryarê qiyadê ne. Karekê yasayî ye, bîf yasayî em cêbecê dikin. Heta vî demî jî bestina me bi rêka vî sîstemî gel Rêveberiya Giştî ya Regeznamê li Hewlêrê ye û bi rêya wan hemahengî digel Rêveberiya Giştî ya Regeznama Bexdaya hey. Lê her tiştekî bête pêş em dê pêgîrî biryara siyasî ya qiyada xwe bîn. Em nike rêka yasayî wergirtina muameleta werdigirîn û ew ê tomara wî ya dirust bît em werdigirîn û Bexda jî serederî digel me dike. Hinde cara arîşêt teknîkî me hene wekî nebûna tora înternetê, wekî guhorîn di nav tomara de. Welatiyan jî da diyar kirin bi guherîna nasnaman bêzar bûyn û xwezyarîn bibîn xwedan axa ku nasnameyeka serbexwe. Ev e baştir e ji hemî şûra ne cinsê Iraqî ye ne wetanî ye ne çi di bitaqe karta wetanî baştir e ji hemî yani êk bi te êk muamele çi şûra bikeve êk muamele me çi bo hemî şûra baştir e ne vê weraqê bîne û qesîmê bîne û bitaqe bîne û cinsê Iraqî bîne ev hemî êk muamele bête gelek baş inşallah û nacihate inşallah. Ser çavan. Li dî serjimêriyeka Rêveberiya Nasnama Barê Şaristanî li Duhokê ku li meha şeş hatibû encamdan, pitirî 17,000 welatiyên parêzgeha Duhokê bibûne xwedan kartên niştîmanî. Sebaret wê çendê eger serbexweya herêmê bi serkeft û hate ragihandin, dê çi serederî dê gel vê kartê hête kirin. Navbirî got, Em dê li hîviya biryarên herêmê bîn û paşan dê dest bi karê xwe keyn. Ji Duhokê bo Badînan Sad, Hatî Samî.